Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin û selat û selam li ser ehlê wî û eshabê wî teveka bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana îro em li Xelîla na, gundekî Baxliyê Kerbora na. Li Xelîla berî niha bi sed salî gund 700 mal bû û 40 mala jî di Xelîla de hebû. Yanî Xelîla bi ilmê tê naskirin. Yanî wextê ku behsa Xelîla tê kirin xwendin tê bîra însana, alim têne bîra însana. Însanê qenc têne bîra însana. Çimku heqîqeten zemanê berê weke hûn dibînin li vî gundê Xelîla hem yê ku Quran dixwendin zehf bûn, hem yê ku kitêb dixwendin zehf bûn. Êdî gelî misilmana ev zemaneka ara ketiyê de di nava gundê Xelîla de Medresa nema yanî li Xelîla feqî tune bûn lê belê miletê Xelîla zarokê xwe dişiyandina dervayê Xelîla weke dora Bismil, dora Batmanê ya Mêrdînê, Qiziltepa wa zarokê wa li wa dere dixwendin û heqîqeten halê hazir belkî niha zêdeyî 200 melayê Xelîlî jî heye. Xuda ji Seydayê Mela Tahir razî bê. Mela Tahir li ba de bê Mela Tahirê Mala Mejdîn û li Bismil jî gundê Golê Melatiyê dikê bi wî meşhûr e dibê Mela Tahirê Kalikiyê. Seydayê min a Xuda jê razî bê dersa me gotiya me xwendina xwe li cem xilas kiriya û gelek hevalê me jî li cem Seyda xwendina xwendina xwe jî xilas kirina. Gelî misilmana ji bo çi mehalo got, Seyda qerarek da ku heyra van alimê berî ma li Xelîla berê ders didan, feqî hebûn, lê belê ji bo ku niha medrese li Xelîla nîna, ku em dixwazin em medresekê dîsî li Xelîla çê bikin û ji bona ku weke berê ilm li Xelîla were xwendin û Seyda ev weraseta Pêxember aleyhîsselam ku dewam bikê qerar stand bi hevala şêwirî hemûa jî gotin ku xebera Seyda ya erê miletê me zarokê me li derve dixwênin ema em jî dixwazin ku li gundê xwe jî em bidine xwendin hem zarokê gund û hem jî yê dervayê Xelîla ku werin li Xelîla bixwênin. Qerara medresê dan ku medresekê çê bikin. Êdî Xuda Eze we Celle muwafeq kir bi saya însanê dewlemend, însanê qenc dest bi medresê kirin. Weke ku hûn dibînin va medrese li Xelîla çê kirin. Ev medrese gelî misilman a. Înşeallah kapasîta wê wextê ku timam bibê, wextê ku timam bibê înşeallah 70-80 feqih yê karibê di vê medresê de bixwênê. Yanî ilm yê li Xelîla yê dewam bikê. Gelî misilmana ev medrese çêbûna wê bi saya însanê dewlemend, însanê xudanxêr yê ku xêra dikin bi xêra wa yê temam bê. Gelî misilmana Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye însan wextê ku wefat kir deftera emelê însanî tê qefatkirin ji xeynî sê tişta. Yek jê sedeqa cariye ya yanî xêra dewamlî xêreke ku ebedî bê yanî piştî ku miho mir jî ew xêr ji miho re were yaskirin. Weke ew xêra ebedî weke çi? Mesela weke ku hûn dibînin ev medresa wextê ku temam bû û feqiya tê de xwend, ew xwendina ku dikin, ew Qur'ana ku bixwênin, ew kitêbê ku bixwênin, ew hedîsê Pêxember aleyhîsselatu weselam ku ji hevdû re muzakere bikin, bêjin, Qur'ana ku tefsîra wê bikin, yê ku bi wî sebeb. Destek dayî ji bona çêkirina vê medreseyê xêr ji wa re jî tê. Welew ku wefat kiribin jî dîsî heta ku ev medrese hebê û tê de xwendin were kirin, ehlê ilmê tê de bixwênin, xêr ji wanê mirî re yê çê. Ev yek ya diduwa ew ilmin yuntefe'u bîhî yan jî wefat kiriya lê berê pey xwe re ilmekî ku menfîet jê were dîtin hiştiya dîsî xêr ji ware tê. Mesela em bêjin li vê derê ders daya, ilmekî ku feyde jê were dîtin daya, pey mihore jî dîsî xêr ji mihore tê. Ya sisiya di pey xwe re ewladine salih ku hiştibin, ew ewlad wextê ku jê re dua bikin, wextê ku jê re xêra bikin, xêr dîsî ji dêwbavê wa re têne yazkirin. Êdî gelî misilmana wextê ku mesela ev medrese temam bû, Camêr yê zarokê xwe bişêne vê dirê, ew zarok yê ji xwe re bixwênin, yê dînê xwe bielimin, yê pêxemberê xwe nas bikin, yê xwedayê xwe nas bikin, yê qedrê dê û bavê xwe elimin, xêr yê ji dê û bavê wa re çê yê ji dê û bavê xwe re dua kin. Êdî gelê misilmana medresa hê jî îhtiyaciya wê bi alîkariyê maya. Camêrekî ku em bêjin pê nehisehaya ku va medrese li vir çê dibê yan jî pê nehisehaya ku îhtiyacê wê hena li gorî îmkana xwe karin destekê ji medresê re bişênin. Melayê me Xelîla pêşeş melayê me li gund in lê dibine sebeb got bi kê ji wa re jî bikevine îrtîbatê de înşeallah xêra wa yê li vê derê dewamlî bimênê. Û weke hûn dibînin li milê çepê jî sê locmana ji bona muderisa yê werine çêkirin. Ev her sê locman jî yê ku werê li vê dê dersê bêjê û Dersê bêjê înşeallah ewan jî yê di wir de mênin yanî locmanê medresê jî weke medresê xêr in. Êdî Xuda Azze we Cella însanê camêr, însanê xudanxêr zêde bike. Heqîqeten medrese bin, camî bin ku ne bi alîkariya însanê camêr bin nayêne çêkirin. Mesela va niha şeş heft camî li Xelîla na tevek jî misilmanê xudanxêr çêkirina. Di çê kûjan bajarî camiyê ku hatine çêkirin, medresê ku hatine çêkirin însanê xudanxêr çêkirina. Gelî misilmana Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye mal bi xêra xilas nabê. Yanî mal bi xêra xilas nabê. Însanekî ku xêra bikê Bi sebeb wa xêrê go kirin feqîr nabê. Dîsa Xuda Azze we Celle jî di Quranê de gotiya, gotiya ew tiştê go we diriya Xuda de da, gotiya ez ê şûna wî dagirim. Yanî diriya Xuda da ji bona medresa û ji bona feqîra, yanî ji bona menfîeta misilmana wextê go miho ji bo Xuda, ji bo riza Xudê da, Xudê Teala şûna wî dagirê. Edî gelî misilmana. Însanekî ku em bêjin îmkana wî hebe li gorî îmkana xwe ji dê û bavê xwe re ku xêra bike bila weke va medresa weke camiya bila xêra wa bêxê medresa û camiye de ji bona ku xêra ebediye dewam bike. Mala Hesen Kawere di nava medresê jî şanî misilmana bide bila bibînê. Belê. Ez pêl pêl bikim seydayê min. Ew ê were sekinandin. Medrese halo ya heqeten cihê wê xweş e înşeallah misilman yê jê îstîfade bibînê yê ku bûwe sebeb û yê ku di çêkirina wê de jî destek bûwe Xuda Azze we Cella xêra wa jê bindîsî. Amîn înşallah. Gelê misilmana Heqîqeten Pêxember aleyhî selatu weselam gotiya gotiye miho nexweşê xwe jî bi sedeqa tedawî bikin. Yanî gotiye wextê nexweşê we çêbûn hem herne dextor normal hem jî sedeqa bidin. Yanî manewî tedawî jî heye. Êdî miho nexweşê xwe jî bi sedeqa tedawî bike û heqeten carna jî berê wextê ku miriyek dimir li Xelîla mirî dimirin digo em ê peza wa din digo em ê peza wa din. Heke li gorî îmkana xwe hinek pênc bizin, hinek şeş bizin, hinek heft bizin digurandin û didan didane feqîra wan. Niha gelek camêr wiha jî dikin. Wextê ku miriyê wa dimirin em bêjin yê pêncih milyar kirbane xêr û li mala bela kirbana Wî pêncih milyarî dîrek men didine medresê, didine camiyê, dibê bila ev xêra miriyê me bê di vê medresê de û feqîrê ku di mehela wa de hene wa feqîra jî ji bîr nakin. Yanî em nabêjin bila xêra miriyê xwe hemûyî bêxine medresê de, bila hinekî bidine medresê û feqîra jî gerek newne ji bîr kirin. Çunku bê çawa çêkirina medresa onemliya, meyzandina li feqîra jî onemliya. Yanî ev medresa çê dibin dua de xwendin tê kirin ji bona ku miho qedrê cîranê xwe zanibê, ji bona ku miho qedrê feqîra zanibê, alîkariya însanê şepirze bikê. Mala Hesen were em dervayê wê jî şanî camê ra bidin bila bibînin. Belê. Gelê misilmana ev hundirwê medreseya em ê niha çine heta serê xanî. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Xuda Azze we Celle wê bike ku zûka temam bibe. Amîn înşallah. Malûma evan medresa evan medresa di wexta Pêxember aleyhî selatû weselam de wextê ku Pêxemberê Xuda çû Medîna Munewer pêşî camî çêkir. Di kêleka camiyê de jî medresa çêkir yanî di îslamê de evan medresa temsîla wê medresa ku Pêxember aleyhî selatû weselam Li Sufa li Medîna Munewer ku jê re tê gotin Sufa Medresesî temsîla wê dikin. Yanî însanekî ku qatiyê bidê va medresa weke ku li Medîna Munewer bê çawa sehabiya alîkarî dane Pêxember aleyhîsselam wan însanê sehabiyê ku li medresa Sufayê dixwendin Bê çawa onemlî bû, xêra wa mezin bû. Ane ji vî zemanî jî wextê ku miho destekê bidê medresa, miho destekê bidê ehlê ilmê, ew xêr dewamî ya. Eva em hatina ser banê medresê gelê misilmana medrese cihê wê xweş e. Ava weke hûn dibînin gundê Xelîla xuya dike. A gelê misilmana. Maşallah. Weke hûn dibînin gundê Xelîla gundekî xweş a, gundekî şîn a. Ji berê ve di vî gundî de feqî hatine xwendin yanî hatine xweykirin Yetişmişkirin. û halê hazir jî medrese ji bo ku tune bû di gund de feqî nedihatine xweykirin lê belê feqiyê wan li derve dixwendin. Êdî înşallah wextê ku ev medrese temam bibe hem yê li derve bixwînin hem jî yê li vî gundê Xelîla yê xwendin were kirin yê were dewam kirin. Xuda Azze we Cella xêra we teveka qebûl bike. Amîn înşallah. Xuda Azze we Cella zarokê we teveka salih bike. Xuda Azze we Cella di dinyayê de jî qenciyê bidê me. Di axiretê de jî qenciyê bidê me. Amîn înşallah. Û me ji ezabê êgir muhafeze bike. Xuda Azze we Cella ehlê me, malê me, memleketê me ji temamê afat û nexweşî û bela muhafeze bike. Gelê misilmana Xuda Azze we Celle di Quranê de dibêje, Bê ya eyyuhellezîne amenûttequllah wel tenzur nefsun ma qedemet lî ğed. Dibe gelî însanê ku îman anîna dibe ji Xuda bitirsin, emrê Xuda bi cih bênin û dibe meyzênin ka ji bo siba we çi hazir kiriya. Yanî heqîqeten tey dibe dinya yanî dinya ji bona axiretê mezree ya yanî weka erdê zîraetê ya. Tu li vê dinyayê tu çi biçênî li axiretê Tê wî çinê. Yanî mesela va niha zistan e, însaneke wek go gova erda çandine mesela yê go genim çandî yê genim çandî yê pey ra havînî genimê xwe rakê. Yê ku nîsk çandin yê nîskê xwe rake, yê ce çandî yê ceyê xwe rake. Em bêjin yekî ku em bêjin misir çandibê, pembû çandibê yê wana rake. Êdî di dinyayê de jî ku te çi emel kiribê, te emelê qenc kiribê roja qiyametê tê mukafat bînî. Emelê xirab kiribê mihoyê poşman bê, mihoyê ceza bînî. Êdî ji ber wê yekê mesela di saxbûna xwe de Xêreke ku miho î sax miho ji xwe re bikî zêdetirî heftê yî got pey miho re xêra bikin. Yanî wextê ku miho î sax e miho xêrê ji xwe re bikî diha onemlîtir e. Ne ku mesela piştî ku miho kete ber mirinê de miho zanê ku va mihoyê mirê û xilas bû umir çû miho zanê ku hew mal ew menfîetê didine miho êdî dibê ka bila filan xêrê ji min re bikin filan xêrê ji min re bikin filan xêrê ji min re bikin. Gerek miho xwe li hêviya wilo negirê. Yanî wextê miho îsax îmkan destê miho de heniya, miho ji xwe re xêrê xwe bike li gorî îmkanê xwe ji dilê safî. Gelê misilmana hîkayeke hîkayetekê jî bêjim dibê carekê wilo gul bidî bila xuya bike dibê carekê însanekî yanî yekî yextiyar û kurê wî li pey bi şêv dirê de dimeşin dirê de dimeşin êdî kur cana rehnikê digirê anterîkê cana pê dixê û cana jî qepat dikê. Bav dibêje dibe kurim dibe dibe bi anterîkê dewamlî pê xema çima tu digirê em ê em ê hin teplin em ê kevin dibe bavo ma tu zanê ev anterîk weke çi ya dibe weka ku mesela te wefat kir û ez pey te re ez xêra bikim weke wê ya. Mesela wextê ku niha em bêjin Anterîke destê te de bana li gorî ihtiyacê xwe tu li kû dê bixwazî tê pêxê tu li kû dê bixwazî tê girê. Got wextê ku mesela te wefat kir jî ez bi keyfa xwe ma ez ji te re xêra bikim jê zê kim ez nekim jî ez nakim. Êdî heqîqeten miho ji xwe re di saxbûna xwe de miho xêra bike. Mesela Özellikle van medresê ku çêdibin, va camiyê ku çêdibin miho ji wa re bê alîkar. Yanî li gorî îmkana xwe mesela hinek jê karin em bêjin trilyona bidin, hinek jê karin sed weraqî bidin, hinek jê karin milyarekê bidin. Li gorî îmkana xwe miho xêra bike. Careke dî em dibêjin û tekrar dikin, gelê misilmana camiyê ku hatine çêkirin, medresê ku hatine çêkirin hemû bi xêra însanê camêr in, hemû bi xêra însanê ku dixwazin ji xwe re yatirimê li axretê bikin bi xêra wan hatine çêkirin. Em niha li gundê Xelîla na. Medresa Seydayê Mela Tahir bû pêşîvan ji bona çêkirina medresê û van melayê ku li Xelîla melayê Xelîla ne hemû jî alîkariya hevdu kirin lê lê disebibin her kesekî li gorî îmkana xwe ji çevra xwe re dibêjin. Dibê alîkariyê ji medresê re bişênin. Xuda ji camê re razî bê weke ku me di serî de medresa da nîşandan. Ev tevek bi xêra însanê camêr, însanê dewlemend hatiye çêkirin. Gelê misilmana heya hineka jî jê nîne yanî mesela gova li vir tê çêkirin êdî me got em ê vê vîdeoyê bigirin û em ê bela bikin camêrekî ku bibînê Belkî bixwazê alîkariyê bike yan ji camêrna re bêjê ewana alîkariyê bikin. Pêxember aleyhî selatû weselam gotiya, Eddalu alel xeyrî kefa'ilîhî. Însanekî ku berê miho bidê xêrê weke ku xêr kiriya. Yanî mesela win jî ji hevalê xwe re, ji dostê xwe re win zanibin hineke ku em bêjin dixwazin xêra bikin hûn ji wa re bêjin qasî ku xêr ji wa re tê yê ji we re jî ê û ji xêra wa kêm nabê. Em ê duakê jî bikin. اللهم اقضي ديوننا وبيض وجوهنا واستر عيوبنا واشفي مرضانا يا ربي انسان دیندار تبکê ku deynê xwe eda bikin ya Rabbî insanê nexweş Şîfayê ji we re bişînî. Ya Rabbî însanekî ku tengayiyê de ye di ferhayiyê serçê bikê. Ya Rabbî roja qiyametê dirwê me spî bikê. Ya Rabbî tu me û zuriyeta me bigerênî ji wanê ku limêj dikin û li ser limêja xwe dewam dikin. Ya Rabbî tu duayê me qebûl bikê. Ya Rabbî tu me û dê û bavê me û temamê misilmanan efû bikê roja qiyametê. Rabbena heb lena min ezwacina ve zurriyatina qurrete a'yunin wec'alna lilmuttaqina imama. Ya Rabbî tu pîrekê me, zuriyeta me bigerênê rohna ye çavê me ji însanê qenc ra tu me bigerênê pêşîvan. Rabbena kşif anna minel ezabi ma la yekşifuhu gayruk. Ya Rabbî ew ezabê ku ji te pê ve nikarê rakê ya Rabbî tu ezab li ser me rakê. Ya Rabbî tu di dinyayê de jî qenciyê bidê me, di axiretê de jî qenciyê bidê me û me ji ezabê êgir muhafeze bikê. Xeberdana ma dawî hemd ji Rabbê alemê re be.